نامزدی سلاطین دمیرتاش آبو سرکوماریه بفرمیجی هات قبول کردن. پارێزەرێنوی جبو کو ئەو گرتیگەهێ وەرە بەردان dilek çedan dadgehê. Roja sêşemê manîfestoya Selahattin Demirtaş a Serokkomariyê li Enqereyê hat eşkerekirin. Demirtaş dibêje ku ew bibe serokkomar wê rewşa awarte û sîstema qayûman rake. Bizim dünkü yönetim kurulu toplantımız vardı. Aliyedin ve Rêveberiya Partiya Vatan li Amed, Batman û Qiziltepê destpêkêşana xwe dan. Serokê Partiya Vatanê Doğu Perinçek ku yek ji namzedê Serokkomariyê ye di daxuyaniyek de gotbû ku ew bibe serokkomar karê wî yê pêşîn girtina HDP ye. Nêzî not endamên partiya wî li herêmê bertek nîşandan û gotin divê rêz û hurmet ji partiya HDP û serokê wê re bêgirtin ku HDP dengê 6 milyonan sendiye. Selahattin Gönül, Serokê Partiya Vatanê ê Amedê got, divê hesasiyeta gelê Kurd bi ber çavan were girtin, siyaseta qirêt tê bi rêvebirin. Ew ji bo bertek nîşan bidin, destpêkêşana xwe dane. Wî got, divê ku Selahattin Demirtaş hefsê were berdan û kesên ku ji vê partiyê îstîfa kirin hemî ê dengê xwe bidin HDP. Toplantıda %54 oy var. Kompanya lêkolînên siyasî û însanî rawes ku di demek nêze hat damezrandin, li ser hilbijartinê raporek amade kir. Ev kompanî zêdetir li bajarên Kurdan û li başûrê Kurdistan kar û xebatan çê dike, taybet li ser mijarên hilbijartinên lêkolînan amade dike. Rapor encama lêkolîna li 13 bajarên Kurdan, axaftina a rûbirû a bi 1538 kesan ve hatiye amadekirin. Li gorî encamê me dest xistî, HDP gorî yekê Kasımê dengê wê kêmtir e. Li gorî 16 Nîsanê referanduma 16 Nîsanê ew kesên gotin na li dengê wan jî zêdetir e. Ev tevê maneyê 16 Nîsanê heya îro dengê HDP zêdetir bûne. Ew kesên ji HDP dûr ketî çek dîn nestir bûne. Lê dîsa jî dengê HDP gorî yekê Kasımê kêmtir e. Ev tevê maneyê HDP niha xetereyek yê barajê heye. Lê dîsa ew kesên dibêjine em ê rayê bidîne Demirtaş, ji ew kesên dibêjine em ê rayê bidîn HDP zêdetir e. Yani dengên Demirtaş îro bi gorî HDP zêdetir xuya dikin. Ji aliyedin ve HDP strana bi navê em dikarin a ku ji bo kampeyna hilbijartinê amade kirine belav kir.